Denge gel, denge Kurdistan'ı. جناوندانو چیان رادیو دنگ گلدن باش گودارن هیجا ایرو 17 هزیران 2025 سهشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امنو چین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی اره براپویه بلگودار نجال شرناخ شش هرم هاتنه قدخه کرن والیتیال شرناخ هرمین دون مزدر کوان کaya tahtere Şüsrev Paşa Suhar Paşa yayla ince bel dağları yeni navçe elki jbudurujan ve ke herema evlekariye ya teybet adem ki ragihan tu ketin u derketina wan qadaxe kiriye qadaxe ve hatta 19 Hazirane devam bike Günden duhoke çula 8 caran hatım bomba baran kirin endameri kısına sipiti Amerika Kamuran Osman tekiler erişe devleta Türkiye da girker da xuyaniyekda Kamuran Osman Gutku devleta Türk ev günden giredayı navça duhok Ahmediyene çula 8 caran toparan kiriye dınava 12 rojan buri deji erişe devleta Türk liser xaka başrı Kurdistan'e heneki kim bu le duh bu toparan kirna günden navça Ahmediye müje kevne müje spindare yendevera bergare u piştre günden guherzi belave yendevera nihele ya metina arteşa Türk disa despi anina leşkeran kiriye u erişen xwe zedetir kirine Hevseruka pijake peyman viyan got şert u mert çidibin bilabibin em jibu mafên xwe tip kuşin şeredin abera İsrail u İran'e bi Kurdine u erişên peyl bi peyl a beramberî hev didome piştî vê şerê herema roşlata navîn kete qonaxeke nû û nakokên dewletên herêmê her diçe kurtir dibin Partiya Jiyana Azata Kurdistanê pijak ku ji bo mafên gelê Kurd li Rûşlatê Kurdistanê tê dikoşe bi peyamekê bank li hemû gelên İranê kir ku xwerêvebirî û rêxistinbûna xwe ava bikin. Hevseruka pijake peyman viyan ji rojname yeni özgür politikaya re axivî. Li ser şerê İsrail û İranê helwesta Kurdan ferskirina dewleta Tirk a li ser pijake ya bêçekkirinê û rewşa girtiyên pijake yên girtîgehan de nirxandinên girîng kir. Peyman viyan diyar kir ku tiştên li Iraq, Libya û Sûriyê qewmîn li İranê baweke cuda pêş dikeve got ev mijar hineke bi rejima İranê ve girêdayî ger rejim hîn bêhtir li ber xwe bide êriş wê dijwartir bibe. Baskên İranê yên derve hatine birîn û divê qonaxê de baskên li hundir jî yek bi yek tên lêdan. Gelek fermandar û revebir hatine kuştin. Paradigmaya komara İslamî jî xwe nakoke. Zihniyeta faşizm, Farsî, Şia nakokiya herî mezine. Jaliyeke din ve komeke randxur adına va rejimê de rê li ber hêzên maqûl digire û siyasetê li gorî berjewendiyên xwe dimeşîne. Krîza aborî hem li ser gel û hem jî li ser dewletê zextê çêdike. Peyman viyan dest şankir ku Kurd mafên xwe yên bingehîn li İranê dixwazin û got niha li İranê mirovên herî rêxistinkerî û baldar Kurdin. Hin aliyan hewldan berxwedana jin jiyan azadî ji bo berjewendiyên xwe bikar bînin. Lêbelê em divê pêvajiyê de pir baldar bûn û helwesta xwe ya zelal diyar kir. Ev yek jî nîşan da ku Kurd çawa bûne hêza pêşeng a guhertinên civakî û siyasî. Rêbera Pozêletîrî 20 sal berê got Kurdên azad nasnameya nû ya rûşlata navînin. Divê rejim baş bizanibe ku Kurd mafên xwe yên bingehîn dixwazin. Kurd bi paradigmaya xwe ya azadî xwaz berfirehtir difikirin û mafên xwe yên bingehîn dixwazin. Em ê ji bo mafên xwe çiş desteme were û mer çibin jî têpkoşin. Kurd ne alîgirê pevçûnê ne alîgirê rêveberiyeke hevbeşîn ku formülasyona wê dikare were nîqaşkirin. De heman demede Kurd parastina xwe dikin û xwedî hêzek siyasî û rêxistinkerî ne. Em ê dev ji Kurdbûn û mafên xwe bernedin. Wekî ku rêbera Po got Kurdbûn êdî rastiyek garantî kiriye. Em li ser riya vê heqetê ne û Kurdbûna me heqeta me ye.
Avahiya radyo ve televizyona İran'e hatım bombabaran kirin arteşa İsrail'e li Tahran'e didema veşana zindi de erişi avayek radyo ve televizyona devlet kir. Ji sedema erişi havayı veşana zindi ji bu çend dakikayan hate ravastandın. Çavkaniyên herêmê jî gotin nûnerê Konseya Encûmena İslamî Muhammed Manan Reîsî di dema bombabaranê de li stûdyoyê radyo û televizyonê bû. Lê derbarê zirara derketiya holê de heta niha tu agahî nehatine parvekirin. Civak nasê İranê ku banga şer bi dawî bikin kir hate girtin Mustafa Merain civaknaz û mamosteyê zanîngeha Tarbîhat ya İranê. Doçent Doktor Mustafa Mehrain ji sedema li ser hesaba xwe ya medya dijîtal nameyeke vekîlî weşand û banga bi dawîkirina şerê di navbera İsraîl û İranê de kir û du hate binçavkirin. Dadgeha İranê Doçent Doktor Mehrain girt û şandê girtîgehê. Li aliyê din tora mafê Mirovaniya Kurdistanê bi daxuyaneke ragihand ku li İranê pela binçavkirin girtin, dardekirin û revandina çalêkvanên Kurd dewam dike. Tora mafê Mirovan got ku welatiyê Kurd Emcet Giryaxîs çalêkvanê mafê karkerane û ji bo bajarê Sineyê duh ji aliyê dadgeha şoreşê ve bi 2 salan hate ceza kirin. Dadgehê bi bahaneya propagandayê li dijî dewletê Emcet Giryaxîs ceza kiriye. Serokvezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu bank li gelê Tehranê kir herêmê vala bikin. Netanyahu diyar kir ku hêzewaniya hawayî kontrola asmanên Tehranê kirine destê xwe de û got em nêzî bi destxistina du armancên xwe yên sereke bûne. Ya yekem ji holê rakirina gefa nüklerîye ya duyemî jî ji holê rakirina gefa füzeyan e. Ez bank li gelê Tehranê dikim. Tehranê tahliye bikin. Em dikevin nava li vû tevgereke mezin. Fermandarê giştiya pastarên şoreşê Muhammed Pakpur jî ji televizyona devletê İranê re axivî got êrişên İsraîlê rawastin jî em ê heta dawiyê biçin. Me deverên girîng ên İsraîlê wêran kirine û em ê êrişên xwe bi dijwarî bidomînin. DPP ji bo çareseriya demokratîk û aştiya civakî pêwîstî bi têkoşîna biryar heye. Meclisa Partiyê ya DPP encamnameya civînên xwe yên di 14-15 Haziranê de li Amedê eşkere kir. Encamname wiha berdewam dike. Gelê Kurd jî di aliyê siyasî û civakî de li rûşlata navîn bûye pêşengê avakirina Pergala Demokratîk. Pergala Demokratîk kilîta çareseriya hemû piştgirêkan e. DPP de encamnameyê de balê dikişine ser şerê İsraîl İranê û dibêje ev şer û hevsengiya li herêmê destşan bike. Divê Kurd divê serdema dîrokî de îtifaqa xwe ava bikin û bi yekrêzî daxwazên xwe biparêzin. Li ser vî esasî aqilê stratejîk yê tevgera Kurd ve bibe bingeha xeteke politik a avaker û çareseriye. Çareseriya pirsgirêka Kurd ve bingeha demokratîk bûna Tirkiyeyê. Divê mijarê de berpirsyarî dikeve ser milê hemû partiyên siyasî û saziyên demokratîk. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk tenê diyalogeke dewlet û tevgera Kurd nîne. Di heman demê de gaveke demokratîk bûna welêt û herêmê ye. Encamname herî dawî dibêje divê dewlet vê pêvajiyê bi berpirsyariyeke dîrokî pêşwazî bike û berpirsyartiya xwe yên hukûkî siyasî bicih bîne. Şehîdên Kurdistanê li Saint Avold hatin bîranî. Navenda civaka Kurda Demokratîk ya Fransa li Saint Avold li şexsê şehîd Orhan Cihat Bingöl de şehîdên Kurdistanê ve bîranîn. Piştî rêzgirtinê sînevizyona li ser çîroka şehîd hat pêşandan. Pişre biraziyê şehîd Orhan Cihat Bingöl axivî got apê min sû 3 sal têkoşîn kir. Ew bi sêkina xwe bi biryardariya xwe bû pêşengê ciwanan. Em ê diriya wî de têkoşîna xwe bidomînin. Pişre li ser jiyan û têkoşîna wan axaftin hatin kirin. Merasima bîranînê bi duruşmeyên şehîdnan mirin bi dawî bû. Rojnavanên ku hatine bin çavkirin sevkî adliyeye hatin kirin. Rojnavan Semra Pelek, Ozan Cirik, Eylem Yılmaz, Dicle Başkurt û Melise Efeku ji bo Frankfurtên alêgimên Zanduk
werger dikin di 13 Haziranê de li İstanbulê di serdegirtina malan de hatin binçavkirin. 5 rojnamavanên binçavkirî Sevkê Adliyeyê Artvînê hatin kirin û îfadegirtina wan ya dozgeriyê dewam dike. Parêzerên rojnamavanan gotin ku ji bo dosyayê biryara destûrdarkirina hatiye dayîn ev jî astênkirina mafê parastinê ye. Berdevke HDK serdana xebatkarên kerete TV kirin. Xebatkarên televizyon û radyoya çandê kerete 28 Adarê û hetana mûçeyên xwe negirtine û di 4 Haziranê de dev ji kar berdabûn. Berdevka HDK meral danış beşta duh çû serdana xebatkarên kerete. Disk basınî jî bank li raya giştî û ketkarên çepemeniyê kir ku destekê bidin xebatkarên kerete. Têpayîn ku îro saet di 14 de di navbera xebatkar û xwediyê kerete Firat Bozfîrat de hevdîtin pêk were. Belê godan jemen û çên serî spê pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.